rojevê de qanûna çarçove heye danûstandinên ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî didomin li gorî agahiyên ku hatine bi destxistin müzakereyên ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî berdewam dikin. Heke pirsgirêkek nebe pêşnûme dê sisiyê tebaxê roja duşemê pêşkêşî Serokiya Meclîsê bêkirin hat hînbûn ku li ser naveroka qanûna çarçoveyî bi AKP re danûstandin berdewam dikin. Piştî civîna desteya bilind ya Tirkiye biborîniya kabîneyê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan daxuyanî da û bandora şer al ser aboriyê ve got diyar kir ku qanûna çarçoveyê wê di rojên pêş de pêşkêşî meclîsê were kirin di van kêliyan de jî daxuyaniya tevgerê heye wek rewşa dawî jî li ser ekranê tê xuya kirin em ê wê jî piştî vê nûçeyê naveroka wê daxuyaniyê parve bikin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê pêvajoya çareseriyê rojeva sereke ya siyasetê ye. Derbarê qanûnên çarçoveyî de ku çav li rê ye bê meclîsê yek jî nîqaşa sereke ye. Şandeya Dem Partiyê ya İmraliyê di bîstê tîrmehê de li girava İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî. Abdullah Öcalan li ser qanûna çarçoveyî diyar kir ku têrê nake lê ji bo vekirina deriyeke girîng e û divê gav bi gav berdewama wê were. Piştî vê hevdîtina li girava İmraliyê liv û tevgera li ser qanûna çarçoveyî jî zêdetir bûn. Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş ku li meclîsê serdana partiyên siyasî kir pişt re di daxuyaniya xwe de anî ziman ku beriya meclîs bikeve betlaneyê qanûna çarçoveyî dê were meclîsê. Dihat bayîn ku hefteya bê roja duşemê qanûna çarçoveyî bi îmzaya AKP ji serokatiya meclîsê re bêşandin lê ji ber dan û standinên li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî pêvajoya radestkirina pêşnûmeya qanûna çarçoveyî heftiyekê hat dirêjkirin. Ji aliyê din ve jî li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî dan û standinên Dem Partî û AKP berdewam dikin. Ve bugünkü açıklamamız Hevseroka giştiya Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları di komcivîna partiya xwe de bang li desthilatê kiribû ku qanûna çarçoveyî weke mütabaqata dawî pêşkêşî meclîsê bikirin. Berdevkê AKP Ömer Çelik jî diyar kiribû ku beriya meclis bikeve betlaneyê qanûna çarçoveyî dê bê rojeva meclîsê. Meclîsa Tirkiye jî dilijneya giştî de li ser pêşniyara AKP biryara dirêjkirina xebatan girt û meclîs dê heta şeşê tebaxê kar bike. Têkildarê mijara qanûna çarçoveyî berdevkê AKP Ömer Çelik, serokê Koma AKP Abdullah Güler û wekîlê serokê giştiya AKP Efkan Ala li meclîsê bi serokê meclîsê Numan Kurtulmuş re hevdîtin pêkanîn. Beriya hevdîtinê serokê Koma AKP Abdullah Güler pirsên rojnamevanan bersivand û diyar kir ku xebatên wan ên li ser qanûna çarçoveyî berdewam dikin. Piştî hevdîtinê tu daxuyanî nehat dayîn. Laliyê din di pêşengtiya cîgirê Serokkomar Cevdet Yılmaz de serokê Mîtê İbrahim Kalın û rêveberên AKP û rayedarên wezaretên têkildarê mijarê civînek li darxistin. Li gor agahiyên hatine bi destxistin li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyî vê hefteyê jî dan û standin dê berdewam bikin. Hege pirsgirêk çê nebe tê payîn ku sisiyê tebaxê pêşnûmeya qanûna çarçoveyî radestî meclîsê bêkirin. Piştî pêşnûme radestî serokatiya meclîsê hat kirin dê ji Komîsyona Edaletê re bêşandin û pişt re jî herî dereng dê şeşê tebaxê were lijneya giştiya meclîsê û bibe qanûn. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan piştî civîna kabîneyê daxuyanî da. Erdoğan derbarê pêvajoyê de jî agahî parve kirin. Recep Tayyip Erdoğan behsa bandora aboriya şer al ser welatiyan jî kir. Serokkomarê Tirkiye diyar kir ku fatûreya aboriya şer ji bo Tirkiye ji 2.3 trilyon dolarê zêdetirî û anî ziman ku lêçûna salane 5 milyar dolar e û got. Bi 86 milyon kesan re wê hemû Tirkiye qezenc bike. Bi qasî karsazan wê ketkarên me bi qasî cotkaran wê turîzm wan jî qezenc bikin. Bi qasî Tirkan wê Kurd, Ereb, Laz û Çerkez jî qezenc bikin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan anî ziman ku qanûna çarçoveyî wê di rojên pêş de pêşkêşî meclîsê were kirin.
ما گوتبو پشتی و نوچه جی ریوبریا تفگر جی داخویانیه که ام نوارو کاوی داخویانیه جی به کرتی خالین اساس ایکو درکتنه پیش ام پارو بکن گرینگه جبرکو د پیواژوی ده مرحله که کریتیک تی جیان کرن قانون چارچوبه تی نقاش کرن جبو بنگه هکی یاسایی جبو پیواژوی دینه وک دسپیکک دوی ملی درج تفگر چی داخویانی درکتی ریوبریا تفگر دبیجه لسر ناوی تفگری اف داخویانی درکتیه دوی استاتیا ریبر اپو دیار به و آزادیاوی پیکوره حتی کو ریبر اپو نکوه دوره نپیکانه کو بریارین هاتنه ورگرتن ورن بجیه آنین پیواژوی تنید آستا بچک بونه ده هشتن دروی رحی پیواژوی جبو پیواژو به پیش و بچه گلک گرینگه کو زمان بیناسه او ناوروک لگوری آرمان جاوی به کرتاسی جوهره کی کو نوا ناوروکی هفکارین ما ایکو درخستنه ده جداخیانیا تفگره اف درکتو پیش خالین اساسی ایکو درکتنه پیش اف بون ام ویجی پارو بکن گرینگه جبر کو بال هاتی کشانده سر زمانه کو تی آخافتن به تایبت دیسا ستاتیا عبدالله öcalan پر نقاشه دید و مجاره ده جمدیایا ترکی و روزانه لسر و مجاره تیم پارو بکن دو خال پر درتخن پیش یک دبیجن چارچوبه قانون ده و ستاتیا عبدالله öcalan جیه نگره یعنی جی قلاوی نایکرن اوج دروی قانونیت هشتن دوی مجاره ده خالکی گرینگ هی از دیسا دناوروکا داخیانیا تفگره ده وید بینم ده هفدیتنا بیستی ترمه هده یا کو هاتی دستینشان کرن شتین کو عبدالله öcalan بال کشاندی سر دبیجه ناوروک گرک سوک تنگ نبه دوی نب شوی کو خدمتا سبروج نکه هین زیتر کو حساسیت هر دو آلیان به آماده کرنه حساسیت هر دو آلیان بر چهار به در باز کرن روشکی وسا هین زیتر درخستی پیش دوی مجاره ده تشتکی دن یاد ورده درکتی پیش جداخویانی هین زیتر دمجارا ستاتویا عبدالله öcalan de tevger داخویانی خود بالدکشین سر و مجاره devlet Bahçeli gotubu ve be koordinatörü açtı o siyasi bune diniqaşın İmraliye deji efper balkeşe diniqaşın de İmraliye deji hatubu kabul kırın ku ve Abdullah Öcalan ve koordinatörü açtı o siyasi bune de bicih anina kanunu de be derxstin rolawi bir şekli hatubu diyar kırın duan niqaş adanji de be ev derketiye peş rola Abdullah Öcalan ve çawabe hati diyar kırın لی لگوری آگاهی کو دبیجنش چافکانی وکری هاتنه بلاف کرن اگر ستاتویا عبدالله öcalan de قانون ده البر چاوان نه گرتن هیچ دسپیک و ول پیشیا پراتیک بونه به آستنگ جبر و یکی گرینک کو ستاتویا عبدالله öcalan زلال به و مخاطب و مذاکروان سرکه به اف د داخویانیا تفگری ده و خالین سرکه ترکتیه پیش به وی شوازی بالکشاندی سر و مجاری یک جیجی مگوت رح زمانی به پیواژه گرینگه جبر کوج آلیان رایدارین دولت ترکیه و همه یکسر کو داخیانیا دادن جگوتنا دست کن ترور داویه ده به ترور بداویت کن بالکشان سرویم جاری دو رجب طایب اردوغان پشتی جوینا کابینه درکت به ترور دست کر به ترور بداوی کر دبیجن اف زمان نل گوری رحبه پیواژه کو کسی کو اندخوازن هفدیتن بکن رونن سرماسه یانجی müzakere dikin und bejim brawerin Türkiye edi beçek buin bra çebve eme mijara be tekoşina siyasi berdam bikin led her sere gotne ki de terör hebe ev mijara ki pirmna koke zaman greday ev hişmendiya ku te fikrandin dertkev peş jiboji xuyaye dişmendiya yani gor axaftinin deslatarın Türkiye dişmendi de tugortin derneketi peş zaman ev te xuya kirin ve mjariye me binirxini mevani me hebe Mehmet Zeki İrmez parlamenter Şırnakıya Dem Partiye bmeriyev ون بخیر هاتن برنامه gelekî spas dikin û tevlî bernameye me spas baş baş de merhaleyekî kritik te ye ev pêvajo û hûn jî tam di ketin veşanê daxuyaniyeke girîng jî çêbû ji aliyê tevgerê ve mijar qanûna çarçoveyê her tê nîqaş kirin Dinava ve hefteye de gotniyorun Meclisa Türkiye ez mijarên ku tevgerê jî di daxuyaniyê xwe de par vekirin ez ê bipirsim ama ez destpêkê bêjim ev qanûna çarçove çi jî bû naçavêraniya giştî hemûl vê ye yani rastî ev yasa ku çarçoveyê
یاکو بیتن پارلمنتوی ما هی سری دجه دگوت مخواست هم نکتی 2026 آمده کاریین وی پیک بهات یا پشتی لجنه یا کل پارلمنتوی دهاتی آوا کرن لسر وی پیواجوی کار خبات و قداندی راپورا خشرای اشتیره اشکره کری و شونده گرک اف یاسا و به هر آوایی لسر لحواتنه که مطابقاته که آماده کاریین و بقداندی و بهاتی پارلمنتوی درواز ببیا و سر وی سالی لما خابن لمها هفته دانه لسر وی یاسای البته که هی نقاش بردوام دکن و ام دزانو کلی لحف هاتنک مطابقاتک لسر یاسای هیتان پیک نهاتیه مرحله راستی کریتیک دانه ام و جبر جی و کی اف یاسا ببورینن از بکم نابره و خالکی پر گرین کوت هین نقاش سر بردوام دکه مذاکره هي يعني مطابقات خوازم بجهين مطابقات كي اف خالين كو هين زيتر دكبن بر مثلا مطابقات يعني ايكو هين زيتر دبن برسكريك هنا يعني ايكو من دبهيزن يانجيج هفديتنان تشتاكو تبر دستيوه Yani rastî serî de ji me digot yek yani bê yasaya çarçoveyê de hem rewşa azadî, rewşa tenduristî û a jiyanê a Rêber Öcalan ji ber ku statuya ku nihaltê de hûn zanî wekî statuyek a girtî ye li gorî mevzuat û yasayên dewleta Tirkiyê rewşa ku nihaltê de rastî wekî روشک ام دکاری به تجرید ده و پیواجویش دمشینه گلک ستاتیا ریبر öcalan هدیج و ستاتیا به در باسکرن یعنی روشکون هالته ده راستی نل گوری و پیواجویه yani رول و میسیونا که ام بیجن یه پیک اینه و پیواجوی بمشینه yani به تجریدک گران دو به وی آوای نای مشاندن سری دجمت گود دوی پیناسکرنا ستاتیا ریبر öcalan ایدی به دیار کرن وکی مذاکروان سرکه اوی پیواجویه و بالشان از ویجی بگیر بخم تی بحث کرن جه دداخیانیا تفگر دجی دداخیانیا تفگر دجی یا کو آنها پاروکرین کو وان کلیان ده دبیجن جالیه devlet bahçeli ku gotu ve koordinatörü aşti o siyasi bune bla be penasekrin dibêjin ev mijar li hevdîtinê îmraliyê de hatî nîqaşkirin ku hinek agahiyên ku vekirî li ser medyayê tên parvekirin dibêjin ev mijar hatî nîqaşkirin lê pişra dibêjin êdî divir de guhertinek heye min dixwast ez vê jî bi o were nîqandina were temam bikim بله بله yani hûn zanin 26 yani şiyeke cotmeha 2024 û şûn de 24 û şûn de wexta ku serokê MHP Devlet Bahçeli li ser civîna xwe hikûmê bank kirî û heta niha rastî gelek guhertin li gotinên wan de çêbûne bi te awayî alê pratikê de gav nehatîne avêtin gelek li ser we gotinên xwe bûyîna û rewşa Rêber Öcalan heta hûn bihatiye guhertin azadiya wî ya fîzîkî bi taybetî pêk bihatiye ku bikariya bi her awayî rol û mîsyona xwe vê pêvajoyê jî bimeşandiya lê belê Rêber Öcalan hûn zanin 27 sala girava îmraliyê de bi wa astengiyên ku nihatê de tecrîtê de ji bo ku pirzgirêka Kurd bi aştiyane bi demokratîk bê çareserkirin rastî têkoşînek mezin pêk danî berxwedanek mezin pêk danî her wext dixwest ku bi temasekê bi diyalogekê bi müzakereyekê pirzgirêka Kurd bê çareserkirin bi aştiyane bê çareserkirin ev yani 19 meh derbas bûn hê şert û mercên Rêber Öcalan ên grava îmraliyê de nehatîne guhertin li gorî wê jî Rêber Öcalan dixwaze ev pêvajo bi tenduristî bê meşandin jî ber bi merheleyek dîve biçitin ber bi qonaqek dîve biçitin tu cara wekî şexsî wekî kesayetî li rewşa xwe jî nerêtiye yani her wext wekî civakî
نزدیکی و پیواژوی بیه و دخواستیه اف پیواژو بر به قناق دیو بچه لگوری و دولت دستلاداری گاوین شنبر باویشتن جبوی هم وکی گل کرد هم وکی رخصتان راستی دم پارتیجه حقیقت تکیل دانه پیشا دستلاداریه اوش حقیقت چیه؟ یعنی ربر öcalan müzekkerevan sereke evi pêvajoyê dixwaze hem şert û mercên grava îmraliyê bên guhertin û hem ji alê ragihandinê de alê tenduristiyê de alê jiyanê de guhertinên ku li grava îmraliyê de pêk bê û herkes bi rehetiyekê bikare biçe rêber öcalan re hevdîtinê bike erê hassasiyet hene hassasiyetin destlatdariyê elbette ki hene hassasiyetin civaka Türk heneli beli aynı üye vay hassasiyetin gelek Kürt hassasiyetin rasti rehistinin gelek Kürtçe hene şnikali reber öcalan ve jbuy gelek her du alice elbette ki hassasiyetin falber çav derbaz bikin li em beri xadidini desladari petir hassasiyetin fal berçav derbaz dikin. Tabii ki evce elbette ki naya kabul kirin. Hamle ku em têde rastî kritik e. Ev yasa em dibêjin destpêkeke ji bo pergala dewleta Tirkiye bêguhurtin, ji bo ku destûra bingehîn bi her awayî yasayên dewleta Tirkiye bêguhurtin ku pirsgirêka Kurd bi demokratîk bi aştiyane û bê çareserkirin li ser zemînê hukukî û siyasetê hêdî tekuşînek berxwedanek bê meşandin. Yani ew heqîqeta li ber Öcalan و بحث قانون کر اف یاسای کون هاوک پیشنومت آماده کرن هینا بوارا نهاتی پارو کرن تشتا کو لسر مدیای راگانه تدر که پیش دبیجن نهاتی پارو کرن گلو حیان هاجی تشتا کاتی بردستی و دویم جاریده نخی نا حتی نا پارو کرن چنه بویه tabi ev parvekirin ji çêne bi rêxistinên parlamentoyê de ên ku cih digirin hewceyê ku elbette ki şwara ji bê parvekirin ew ji li bendê ne ewa ji yanî wexta ku lijne hatî avakirin wa ji kedek da li wê lijneyê de cihê xwe girtin ew jî dixwazin rastî pêvajû ber bi hemleyek dîve biçitin bi her awayî bi tenduristî bê meşandin tabii ki ew yasa şwara ji nê parvekirin rasterast bê parlamentoyê wekî mutabaqatek rastî giştî jî pêk naye. Yani em dixwaze berfirahî mutabaqatek li ser vê yasayê pêk bê. Rojên pêş de dibêjin wê were meclisê ev agahî tên parvekirin do Serokkomariya Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan jî piştî kabîneyê axivî got êdî em ê vê mijarê temam bikin. Hin agahî wisa tên parvekirin eger ev mijar bi partiyên siyasî re bê nîqaşkirin eger mutabaqatek çê nebe jî wê ax partî vê mijarê dîsa bîne meclisê û wê bide derbazkirin ev agahî jî hene û ji bo wê çi bin Yani li ser wext mutabaqatek heye ew çi wexte hê parlamento nekê betlanê yasaya çarçoveyê bê parlamentoyê lê mutabaqatek çênebe li hevhatinek çênebe desthilatdariya AKP MHP hewl bide ku yasa çarçoveyê bê parlamentoyê ti wateya wê tinebitin yani ji beriya niha 10 caran evê desthilatdariyê yasayên bi wî awayî anî parlamentoyê li belê te encam ji jê negirt. Ev pêvajoyek rastî ji bo her du aliya ji wekî em dikarî bêjin stratejîk e. Ev pêvajoyek ne wekî pêvajoyên derbazbûyî ne ji. Yasayek wisa li hevhatinek mutabaqatek li ser çênebû bê parlamentoyê elbette ki tu kes qebûl nake û encamekî vala jiyê jî derbikevitin. Ji bo wê em bihêvîne ku yani li ser vê yasayê bi her awayî yê ku muhatabên vê yasayê ji li hevhatinek mutabaqatek li ser pêk bê û bi wî awayî bêtin parlamentoyê ji parlamentoyê derbas bitin ku encik bi wî awayî em dikarî bêjin yê derbasî xwenavî dibibî wekî dî tekuşîn berxwedana gelê Kurd bi alê hukukî û siyasetê de yê bidomîtin. Yani desthilatdarî ez bar nakim wê rîskê bigire û hema bi serê xwe hewl bide ku vê yasa çarçoveyê
لافاتنک مطابقت لسر چینه بکو بین پارلمنتوی اج ریسکه که مثلا جبوه اون زدانه ایرو تفگره yani ya apoji daxuye niye ki yani daxuyane ki rasti giring bu elbette ki yani naha merhale ku em tede niqaşın ku her giring tenkirin hun zanın nahajı hevditinin giring jit tenkirin ve mehede rasti hevditinin ku naha trafiqi zede bune bu ve yasa çerçeveye hem de sıladari bixwe hevdîtin adekin hem rêxistina Dem Partiya û şandeya grava İmraliye aynı wî awayî hevdîtinên girîng pêktînin rojên pêşvetir eger ku ev yasa ji rêxistinên parlamentoyê re ji bên parvekirin elbette ki çêdibe dîsa şandeya grava İmraliye an rayedarên Dem Partiyê rêxistinên parlamentoyê re dîsa hevdîtina pêk bînin rast elbette ki nîqaş niha dibin li ser raya giştî tê parvekirin heftiya bê ev yasa çarşeve bê parlamentoyê derbas bibije lê eger ku ev mutabaqateke wisa berfira lêfatinekî berfira li ser vê yasa çarşeveyê ku elbette ki pêk neyê ihtimalek heye yani radestî serokatiya parlamento Tirkiye neykirin ji bêkirin ji çedbin neye komisyonu yani jber ku rastî merhale kritik de yani ha yek muhatabin ve yasay bixwe hûn zanin îro endamên PKK'ne îro yek kul zindanan de ne îro bi taybetî Rêber Öcalan îro yek kul diasporayê cê dikirin li ser tekuşînê siyaset kirin ji bo ku azadiya gelê Kurd siyaset kirin doz li we hatin vekirin çûn diasporayê bixwe ew muhatabin eger ku rasterast Rêber Öcalan li ser vê yasayê bangekek ji bo yên ku muhatabên vê yasa bên tevil siyaseta demokratîk bikin Rêber Öcalan bangeke bi dîrokî neke ev yasa ji sibêbê parlamentoyê encamek valeye jî derbikeve ji bo niha rastî hevdîtinên trafiqê berdewam dikin em ji elbette ki li bendêne ku mutabaqatek berfira lêfatinek berfira pêk bê û bi wî awayî bê parlamentoyê derbas bibe gelek desthilatdarî yani ev hevdîtinên ku hal ser mutabaqatê tên kirin li gor nêrîna we yani hîn zêdetir kîjan alî xwe dide pêş ji ber ku carek heme ji bo bingehekî yasayî ji bo pêvajoyê bêdayîn ev carek hem tê kirin ji bo ez pirs dikim aliyê erenî hîn zêdetir derdike pêş an rewşekî neyînî heye elbette ki hinek hala de teqez erenî jî hebin lê belê wekî çar li gorî her du aliya jî yê pêk bê nemimkün e Rêber Öcalan ji dibîje her du alî jî divê hassasiyetên hevdû berçav derbas bikin li gorî wê yasayekê bê parlamentoyê em bêjin li gorî daxwazo milekê yê çêbe û an milekê yê çêbe nemimkün e mutlaka li derekî mutabaqatek elbette ki yê pêk bê lê belê wekî hûn zanin civîna koma Dem Partiyê de jî hevseroka me giştî Tulay Hatimoğulları li ser yasa çerçeveyê daxwaz û xwestekên ku tê kirin şiraya giştî re û ji desthilatdariyê re jî got hem yani yasaya çerçeveyê de rewşa statûya Rêber Öcalan bê diyar kirin hem ji yasayê de kategorîzekirin tune bitin bi taybetî li gorî vê yasayek bê amadekirin û bê parlamentoyê pêşvetir ji bo pêvajoyê rastî yê erenî pêk bêtin ji dervê wê ji bo ku bi her awayî gel li vê pêvajoyê xwedî derbikeve bi wariyekî mezin ji bide pêvajoyê ev ji tabîkî li vê yasayê ve girêdayî ye gel ji li bendê ye daxwaz û xwesteka rastî gelê Kurd ji bi her awayî
diyare ji bo vê yasayê dixwaze hêdî ti kes li girtîgehan de nemîne. Her kesê ku li ser siyaseta gelê Kurd tekoşîn kirî îro 3 salên xwe ji derbas kirîne, cizayên giran li we hatîn birîne, derbekevin bên nava gelê xwe de ji dervê wê endamên PKK aynı bi wî awayî yani asla çi de bi dahî bên tevil siyaseta demokratîk bibin yên ku çûyîn diasporayê aynı bi wî awayî bêne. Ev ji pêk bê samîmiyet û ciddiyeta desthilatdariya Tirkiye ji şinêkalê pêvajoyê ve yê diyar bibitin. باشه Daxwast pastekî rastî bi her awayî ev e. Lê ez tabî dîsa bêjim yani daxwaz û pastekên her du aliya ji rasta rast belkî pêk nê ama mutabaqatekî muttafa li ser yasaya çarçoveyê elbettekî yê pêk bê û bi bî awayî bê parlamentoyê. باشه ام gelekî spas dikin û tevlî bernameyan me bûn sibê mijarê de nêrînên xwe parve kirin mijarekî girîng bû spasiya we dikin ji bo beşdarbûnê we Sağ ol bê, spas baş serkeftin.